Belê temaşevan hêja em dengê Botan îro li navçeya Silopya ne gundê Eywanê. Çend nêrînên wan em ê bisînin kerem kin em hev re herin nêva gund temaşevanên hêja û delal. Vê temaşevanên hêja em dengê Botan dîsa ked û xebatê xwe li Botanê de gundê Eywan Binyat çiyê Cûdê Mira de çend pirs em ê ji dayik û xwişk û birayên xwe bikî. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Cemîla ye. Dayika Cemîla ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî, jiyana hewe ser çi ye? Xuda bîme û bîme ez ol vî gundî de. Em ji xwe li Germgê bîne. Belê dayê. Lê em ji zarok çilga de em hatine vî gundî û em ol vî gundî. Bîra te tê hingê? Xwedê hingê nayê bîra min. Ne em hatgê de bî. Ne Xwedê bîra min. Vêca jiyana vî gundê ser çi ye? Xwedê ser heywanan e û ser çandiniyê ye û ser Êraqê ye û erebe ne û ser vê qasê ye. Pîş pîşiya niho dema tu ciwan 15 20 salî hev vî gundê de îşê hingê dikira te çi îş dikira mesela tu behsa hingê bikî ji me re. Îşê hingê emele bîn, çepe bîn, melûk bîn, poleyî bî, li qad bî, em çûyî çûlê ji xwe re, bênder bîn, efare bîn, dewar bîn, hawlê bîn. Cencere bî. Te hemî çi dîtiye? Erê Quran me hemî dîtiye, me feqîrî jî dîtiye ez gorî Xwedê bihîn sax bî me têra xwe zengînî jî dît. Bes e zengîniya me jî têra me heye. Xwedê silametiyê di dayika Cemîle tu her hebî. Dema hûn diçan çolê hûn kî va çi mesela hûn kî de hûn çan cûdî hûn digera. Dema hûn Em çûyî binya cîdî doro. Me kerd birin û em çûyî wê de Me barê dara li binya cî dît kirin û me bar kir. Em jin min hevalê yek bî em digahê yek. Me barê darê xwe bar kirin û em dihatî me heta nîro em dimayî û em dihatî me darê xwe didanî. Her demê hûn çawa di vê dema tu vî gundê de zewicî tu ji germgî hatî bidê ne weye. Zelam hî sax e û. Wala zelamê min be neh deh sal e jî mirî. Xwedê efû bike Xwedê cihê bixê cinet dayê ku Cemîle. Xwedê bavê te hindî umeta Muhammed Xwedê efû bike înşellah. Tu niho çi karê dikî mesela hûn jiyana he niho ser çi ye? Xwedê jiyana me niho ne ser çi tiştiye me çi nîne. Belê. Yanî zarokên min ji xwe re îşê malê dikin îşê çû biçin ber li quntegê ber qehwegê ber û kurgê min ê dî jî Xwedê hal bê mekteba hede ber mektebê Qodrûliye. Erê Xwedê. Ez xwe jî emeklî me. Emeklîya zelamê xwe ez tîne. Erê Xwedê. Ha Xwedê ev. Em ê çi kî? Deblo tu her hebî dayiko Cemîle. Tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te dayiko Cemîle. Ê bavê te tu ser çavê min hatî. Tu ser serê min hatî tu kengê bê derî ji te re vekiriye. Tu sax bî dayê tu gel. Xwişka min navê te bixê? Newroz. Xwişka Newroz, ji xwe 21 Adarê gelê nemaye Newrozê re. Tu ser çava bî mêvanê dengê botan. Tu çawa yî, tu baş î, tu çi karê dikî? Rehmet li be Xwedê razî bîn xêratê. Sax bî. Te îro çi kir mesela? Îro tu rabî vê sibê, te îro çi îşê malê kirî? Xwedê ez êrencî me, ez dînî gotim me ji mektebê hatim. Sihayê ve rabî me mal malî ye. Me taştê xwe mal malî û me va dilêk da. Ji xwe heywan hene em ê biçin ev heywanê de. Çima tu keçikok î, tu jî ditirsî. Tu mezin bûye temam bûye ne? Ciya min fetkigî ene ku fekigî. Tu çira nexwedî heywan a? Ez ez min xwendiye ez sûrek nedixwîne nemînî malê eno çi nêvde. Tu hiş heywanat yan tu hijî nayî? Ne xwe dest hiş heywana nayke. Ne waya? Eger hiş heywana tirsê jî. Tu tirsê. Ay xwedê. Çi heywan hene dayê tu xweyê dikî? Ez heywan ji xwe ez hişiyê ev cîl jî nake û ez hiş normal heywana nake. Me bizin hene ciga min fetkigê. Ne waya? Ay xwedê. Tu jî ditirsê yan tu Ez gelgê ez hiş heywana nake. Yên heywanên normal yê malê ez hişê nake me yên dî jî ez jê tirsê. Erê Xwedê. Ê belkî heywan ji te bitirsê bêje. Demekê ji me tirsê lema jî ji we tirsê. Erê Xwedê. Tu xwişka min î tu her hebî. Tu kî de dixwînî xwişka min? Kırşehirê çocuk gelişimê dixwînim em. Me du sal li Şirnex jî çocuk gelişimê xwend du sal muhasebe min xwendiye. Belê. Aniho yî lîsansê tamamlamış dikim. De bila serketin ji te re lê bawer ke ev qo meytebe te xwendî xweyîkirina heywan o gel ji yo meyteba rehettir e jî. Ne nala nexwe ha meytebe xweştir e. Heçî bizanibe xweyî bike ji we re xweş e lê ê nezane xweyî bike nexweş e. Ez niza xweyî bike ez ji xwe zane heçî ku bi dûşî tişta lê bi eydî bike carna ez harîciyê xwe dikime lê ez hijê nakim. De bila Xwedê silametiyê bide te. Tu ve du roje hatî ne? A dihî hatin a. De baş e em îro jî bî mêvanê te bernameyê de tu jî bî mêvanê bername me. Tu her hebî em gelê spasiya te dikî tu gelê sax bî. Çavan xêr û silamet Xwedê şa razî bin xêr hatî dîsa. Sax bî spasiya te dikî. Tu kengê biçî Xwedê hez kir. Xwedê me heyivgê ez in xwestiye ez ê heyivgê mînim e. Heyivgê em ê bijî dayika Cemîle bila vê heyv hesad ce te bixe berpirsiyarê heywano. Ez ê rabime. Ez ê rabime sibehî. Xweda xwezî ez qir şehîrê biyo ez nehat biyo ber çêlek û gurgûnê gûn û paza. Herê Xwedê. Tu eno bijî. Meytebe çêtir e xweştir e. Meytebe xweştir. Bila hemî yanî keç özellikle bila keçi bixwînin yê bimînin hanî Nikare xwe xweyî bikine ke çi özellikle ke çi bîde gunda min gelek zehmet dît heta min xwend xelkê digot bila neçi meytebê biçi meytebê bo şeş xelkê re xwîne lê ema îcar ne wele mov xwe xwe bixwîne mov xwe xwe perê xwe bistîne çêtir e ji perê xelkê. Ji xwe mane tu biçî mala xelkê de jî yê horî te yê pera dite lê ema tu perê xwe xwe biqezenc bikî çêtir e. Mol xwe hebe. Erê xwedê mol te xwe xwe hebe tu perê xwe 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 ji derê xî bixwe ha bixwî ji yê xelkê çêtir e. Dewla serketiş te re tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ez sadece ew dê mişke çikara heye bila özellikle keçe hemî bixwînin. Xwişkên min guhê xwe bidinê hemî çi ji bixwînin îşila û tu gel sax. Yên bêjin bila nexwînin jî bila îca guhê xwe nedin çi kesê bila bixwînin. Ew nizanin ew ê dibêjin guhê xwe nedin wan. Erê Xwedê. Bila guhê xwe nedin yanî bixwînin em. Tişta razî be. Dayika min navê te bi xêr. Murxan. Xwe tu çawa yî tu baş î? Sta razî be ser çavê me Xwedê te bihêle hîn jî xêr hatî hîn çawa nî? Sax bî. Tu ve çend sal e gundê Eywanê de tu çi? Xwedê ve 24 sal e min mêrikî ye ji vê de çûyî me Salatînê me. Tu Salatînê hatî? Erê Xwedê Salatînê hatî me ez çûna mal baba xwe beraziya min berêne Mal baba te li vê de ye? E mal baba min li vê de ye. Ve 24 sal e ez çûyî Salatînê min lê de ez zewicî me û beraziya min dihî kirin bîk berêne em hatî niwê. Xwedê silametiyê bide ser xêrê. Razî be, Xwedê ji te razî be. Ji vê de xweştir e, ono de xweştir e. Xwedê ferq nake, her du min jî xweş in. Tu nêzîngî jî, tu nêzîngî malbavî. Te kenge bibe nîv saetê de tu tê, ne? Erê Xwedê em têne, ew jî comêro boş in. Ve 24 salan wê de ez 17 salî çûme wê de. Pitir mame wê derê. Pêtir tu elmî wê. Erê Xwedê pitir elmî me wê. Wele mane dibije însan tu ji kê digû dibije hîmê jin newaniye. Mijo mehlî me mû ji kê de bizewice pêtir nêzîngahiya mû li wê de çêdibe. Mû wê de jiyan dike, mû wê de xwe dibîne. Ne weye? Eynî wele, eynî wele. Pitir em li wê de mayîne. Zorgê me li wê de hatîn zewicandin. Hecî ku mezin bîne. Wexta me kê bi zewicînî, eskerîya kirî. Xwedê silametiyê bide. Tu xwe mesela jiyanê hewa gund ser çi gewê bide? Xwedê. Çi karê dikî? Cana ji xwe re herveyê ve çin îş û cana betal in û milk û tiştê me nînin û em jî feqîrê wan em gundê we de nîn. Me xwe li we girtiye. Salatînê. Erê Xwedê. Gundê Hacî Mehmedê. Ye Hacî Ehmedê wan e. Belê. Ehmeda ye. Hacî Elî wan e. Belê belê. Em jî me xwe li we girtiye em jî gundê we de rêniştîne. Ama gundên te gelek xweş e, vê de jî gelek xweş e. Her du jî xweş e. Erê Xwedê comêro ji me çêtir in. Comêro gelek îdîo me dikine. Em li we sekinîne. Çi tişta ji we tê ew jî ji me re yardimê dikine. Te bila Xwedê silametiyê bide te û we her dika. Çova erê wela Xwedê ji we jî razî be. Comêro ji me çêtir in. Xwe li me dikin xweyî comêro. Zorgê me li we sedikine. Em li we sedikinîn. Dayika min. Wey dî tu vî gundê he de zorigiya te vê dê boriye niho ne weye? Zorigiya te dema tu tê gund te tu ji wê dê tê vê dê çi tê bîra te mesele dema? Xwedê em dera çûyî lê emelê tê bîra me, em dera çûyî lê îş tê bîra me, em çûyî patoza tê bîra me, em çûyî po melûko li pê wa me vet do me, tiştê welê tê bîra me gelek xweş e. Ji bîra me ne. Jê xwezga wa roja ne? Erê Xwedê em dibêjin xwezga wa roja li bo milên hebî me çapa dikir, me pambî diçinî, me ji xwe re emeliyat dikir. Emir xilas. Emir xilas ew roj neman hêdî. Erê Xwedê neman. Hêdî em nokê ji xwe we îşo bikişî. Belê rast e. Erê Xwedê. Dewlet tu sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de, tu ser çava hatî mal bayê tu oxira te ya xêrê be. Dişta jî razî be, Xwedê dest heve jî bîne, hîn jî xêr hatî. Dişta razî be, hîn jî xêr û silamet hatîn ser çava hatîn. Navê te bi xêr? Şahîn. Birê Şahîn tu çi karê dikî vedê, tu çi îşê dikî hûnî? Dema va heywana dayî em fekê heywana xweykenoyî zehmet e û. Tu çi xweyê dikî xwedê bizin e sala car? Bizin abê. Yekî vêdê mirivî sankî ne û te bî meriv bî. Belê abê. Dervosî bi Xwedê silametiyê Serraz bi rehmet wa bi te abê. Xwedê qeza ji wê mexsir nede te. Rehmet wa bi. Ti jî hatibî welê te nezanî. Xwedê nexweşî abê em zanî hema erê Xwedê. Tu lî nehesê meriv bî. Na abê. Em hatî em fekiya mirar bî ku vêde. Xwedê silametiyê bide tu her hebî. Bes bizinin tu xwedî an wedî. Erê Xwedê bizin ew kêlegin. Şivan nîne ma hem her de mal daye. Şivan heye em naberdin abê çi tij nîne bo xwe. Erê Xwedê. Tu tij nema yanî. Erê Xwedê çi tij nema. Geya meya filan nîne. Na abê çi tij nema hema em Tu- mal de saykenê. Tu çi didî ge mesela xwe kin û. Xwedê kaye û ceye hema ev e. Her dem tu ber pazayê yanî bêdî. Tu îlgilemî. Belê abê. Xwedê quwetê bide te. Ev bûzlaviya te kî ye delavan e? Bûzlavî me kî ye ew diya heywanê avê belê abê. Wela te taze tu aqilî te kiriye ne weye? Ava jî zêde na germ nabe demê dinya germê. Şewa ge ez kî cî em bidî ge çaw qalî bisavîn hem em ê ava xwe vêxîn. Erê wela abê. Hege mûfê di xwerdeciye mû mûfê avê xitire. Belê abê. Xwerdecî me temaşe bike aciz bibe ye bijî çira xwelî değerlendirmiş kin afroşin me. Belê abê. Wa nabêjin. Belê abê dibêjin. Erê Xwedê. Teala quwetê bide te tu her dem xêr û xweşiyê de bî û tu bimînî xêr û xweşiyê de birayê min. Xesteyê me be ser çawa. Jî xêr û silamet hatî. Ser çawa. Navê te bi xêr dayê? Navê min Fatma. Dayika Fatma tu çawa yî? Tu baş î şila? Ser serê min, ser çavê min, Xwedê kure bihêle, Xwedê ji her razî be. Em xêr hatine ewelkî hûn ser çava hatî. Ser çav sax Serê me hatî. Xwedê. Tu çi karê dikî? Tu çi îşê dikî? Tu va zaroka çawa xweyê dikî? Dîkin, mîşkin, el elûgin, paza, raza ev ji xwe dibînî. Lê yên me temaşe bikî ew nizanin. Bizinin, çêlegin, Xwedê mirîşkin û zarokên me ji xwe ravîna li çin îşa, li çin dera û Xwedê em tenê li mînî li va de em bizinokê xwe xweyê likî, em heywanê xwe xweyê likî. Me ji welat ti tijnî hema em li gundê heyê camêr û misilmana de xanîgê me yê tê de em ji tê de li rûnê. Kuşkî de hatine vê de daye. Xwedê em koçer bî em hal binya hesed û gol rûniştî milkê malboyên me bî em ser rakozên wa bî me ji pas xweyê likir me heywan xweyê likir. Belê be çend sal e hûn vê de dayika? Xwedê ve dorê sih salan em li va de. Ama dayika Fatima gulên te, çîçegê te, me baxçê te me ji hemî dera xweştir dît. Xwedê kurê te bihêle ser çava tu hatî. Ji xwe dera gul hebin ez gelê hijî. Xweş e Xwedê dera gul hebe xweş e. Em bijê le tu nêv gul û nêrgiz û sûsûn û beybînê de bi ji xwe tu nêv gula dayî. Belê wela gulgên me keçkûgên me li çîne. Belê keçkên me li çîne. Wela destê we sax be. Xwedê ji te razî be rehme li dê babên te. Zarok diçin kî bajarê êş diçin kî dê. Xwedê zarok çin milê heyî. Ne Enqere we de çin Dûycel çin Axtaşê çin. Çey karê dikin dayê. Xwedê findeqa li vedin. Filîza li çêkin û çin cana li çin qeysî û cana li çin tişt û miştê welê îşê welê îşê. Kar û barên me. Kar û barê me hema erê Xwedê. Xwedê me nîjtê de nîne milkê xelkê. Yanî erdê hewa xwe vê de nîn. Erdê me xwe tê de nîn. Cihê xanî xwe yê hewa ye. Cihê xanî me xanîkê xwe kiriye em hatîne ax bî me xirake me ev gehê çîmento tê de ava ke ha em ên tê de. Ser xêr be wela cihê te gelek xweş e. Pîşberê te Çemqera, Xûlanê, ava Nêrdûş yanî menzara te vê de gelek xweş e. Camêra gel baş in û gel ji me re baş in û Xwedê tu gozin di me jê nîne û gundê camêran em ên tê de. Hey li bê. Ne min gişand el çer pê meltê mam çi zan. Mal xwe malê bankê te dibije çi? Malê min tu çi li bêjî min got çi zan ez çi li bêjim. Bije me xweş hev sofî kir ya bije tu were vê. Xwe sofî ke dora te hema tu were. Erê Xwedê. De bila tu her hevî dayika Fatin tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te. Xêrên Xwedê ser çavo. Spas ke belkî. Sax bî spas. Mamo. Ka were te bankî dayika Fatim ka 40 deqamî baba hema 5 deqa pê dayika Fatim sabir bike mal de. Ka yê çawa çê biqe. Sabra me nayê Xwedê ji te razî. Ne waya. Pê dayika Fatim sabir te dayika Fatim were vêdê. Dayika Fatim. Tu were vêdê dayika Fatim. Kura ewa mal destê me de me hemû. Umuda te dayika Fatim. Erê erê Xwedê. Xwedê Teala aşq û evîndariya hewa wey mem û zîn Ummeta Muhammed ecmaîn. hejîkirin Ecmaîn ecmaîn. bixin nav û nîşan gundê eywanê de. Erê wala rehmet lê bo bin Xwedê pê. Ve çend sal e dayika Fatim te anî? Ve 47 sal e. Bice dîtinê hewa çawa çêbî? Hewa çawa dayika Fatim te çawa dît? Keçik bê re keç xolum min e. Em nê vêk de bî e. Hewa çû de hev dît, hewa çû de hev xebît. Ama min nê vêk dû de bî me. Em nê vêk de bî. Erê. Ji dayika babên hewa me bigotan kî ji em ê bizewicînê ew bî ne waya? Axê ew tişta nebî. Ev ev nû nebî. Dê bo çi bî ew bî. Xwezga edetên hingê ne xwezgayê niho. Niho wa têkî lê dû bî ka Xwedê çawa çêkî. Wala têkî li hev bî. E têkî lê dû bî egî newelî bêçara rehma wî li me nayê. Neve rehma wî li me nayê. Demekî em nebaşî lewma. Rast e mama. Erê wala. Bêje tu çi karê dikî, tu çi îşa dikî? Xwedê çi karî dike, çi kar nake. Heywan meywan em xwedî dikin, heywanî ve roj mişil bî. Belê. Erê wala. Ve çend sal tu li vê gundê de baş? Enizo eş 86 satî mere. Maşallah qeder ge yanî. Erê wala. Ama ev gund gel pîşo gel gund hatiye avakirin ne waya gundê kevne yanî. Di kevne ne li bîra me de hatiye avakirin. Na wala. Xwedê selametiye bide te mama. Bêje dayika Fatim û hûn gel hevdû jî kî maşallah te bankê te pênc deqa derkeş de te pê sabir nekî yanî. Bî qiyamet û porpor te me got ma çi qamî mal da. Te got dayika Fatim tu kî va çûyî? Baba min qerebalix neke Xwedê ji te razî Mihemed. Bêbextiya li min neke. Ne we? Dayika Fatim bêje qedê te digire mama nagire. Erê Xwedê qedrê min ligire. Xwedê em gel qedrê yek dû ligirî. Erê Qur'an. Xwedê Teala hî pêtir hî pêtir huzûrê bide hewe. Xwedê ji te razî be rehmet dê babên te. Xwedê Teala ji te razî be. Ser çav. Huzûr hebe çi ave diqede. Huzûr tune be çi hebe boş e. Şikrê Xwedê wa heyî. Huzûra me wa heyî. Em hijê kilkî. Siyaneta yek dû ligirî. Ma me çi kî? Gel sob mama Hacî maxte hacî son qisê nerê. Ewa çagî ne baxwarlo. Tu sox bî. Rojê dî xwe de hest. Em çagê deyin dorê mamê xwe. De bila ser serê min çi roja tu bê tu ser çav. Tu sox bî hûn bimînî xêrê xweşî de. Gel xweşî bê xwe vê dinya Xwedê Teala vê xwînê bide sekin hûn bin. Îşev çûme wi nav dika xeber bidin mirîşka Îşev çûme wi nav dika xeber bidin mirîşka Ha xiringê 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 mam malê tu Ha xiringê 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 êtîmê poz qilingê. Xwedê quwetê bide. Ser serê min ser çavê xêr silamet. Çawê tu baş î? Xwedê ji te razî be Mehmo. Tu înşaneyên baş in. Xwedê quwetê bide te. Ser serê min. Xwedê ji te razî be. Tu ustayê dîwarê pirêkê tê yan tu yê tuxlayê jî û yê kuçî jî? Usta me ama a ew jî birakê min e. Ez hatime jê re arî dikim. Tu ji kî de hatiyî? Ez cîranî me. Wê tu ser çav mane heqê cîranî gelê ji ser cîranî heye. Xwedê Teala huzûrê bide hemî cîranên dinyayê de heyî. Moj xwe re bivê divê moj cîranê xwe re jî bivê. Eyn were. Ji cîraniya xweş xweştir nîne, ji ya nexweş jî nexweştir nîne. Xeberê te rast eyn were. Huzûrê bide hemî. Ji çêkirina zehmet e ne? Na Xwedê hema işê kurmancî ye. Hema biqedê zivistana Hema hewal wana de necemidin. Berf û baran newa. Erê Xwedê be. Xwedê bike baran be. Hema bila baran be bila şil bibe vê de. Baran jî be Xwedê hez ke inşallah. Xwedê çi hez kiribe ew ê bê. Te îro ev xilas kiye holê. Îro min şêke saeteke lê. Tu elê jî hatî bî tê rojê çend pirêkê te danî? Xwedê rojê ez ê du seda sê seda danim. Dige. Basî min a. Ancak ew xwe quweta te jî dibir. Xwedê quwetê bide te ya Rabbî. Bêje hinê berdestê te hene an tu tenê hema? Xwedê ma ev her berdestê min e. Xweyî xwe. Ew berdestê te. Baş hûn her du tenê ne. Erê Xwedê em her du tenê ne. Me got kê got here ne Nehmet. Bêje me got em ka Nehmet bibîne babo. Hacı Evdila ya hawe heve rûniştiye. Fetkî me dikenî jî. Here here nivî. Em ê xwe jî safî bikî. Kev çi Nehmet e babo. Gund. Here çay vexwe ewlîşkî. E tu sax bî Xwedê quwetê bide te. Tu her hebî bira. Ser çavê min xêr silamet. Tu ta ne tayê te nîne ku tu dîwarê te xwe. Çavê min taya. Sê nere ne. Tu jî fêm nakî. Lazim e usta toyê xwe dane deqene rast derkeve. Tu hema bela cîran ji xwe vedikî. Erê Xwedê welê. Ne rast rast e diyar. Rica yê xwe jî tu ta dananî tê çêkiyan tê ta danî. Xwedê min ewlîşkê got ez ê danim wî nehêla. Ne weye. Wî got nedane. Ne ta sond xwe em bawer nakî. Tu sond nexwe em pê te bawer dikî. Sond nexweş me re ne hewce. Got hema îşê îsal biqede zanî. Erê wela. Xwedê Teala keyfxweşî huzûrê bide û Xwedê rehetiyê bide te. Ser serê me hatiye, ser çavê me hatiye Mehema. Ser serê me, ser çavê me. Navê te bixêr. Navê min Ehmed e. Birê Ehmed em gundê Eywanê Geroyê. Ji heft salî heta heftê salî me kî dît guherêne Nehmet. Bêje çi kelametê te hene û Nehmet ya Xwedê ye hûlî milet hişte dikî û navê te tînin ziman. Ew bû te me bû te Nehmet ya Xwedê ye beyê qasê milet te beyê te dome. Tu xwe jî Nehmet î ji xwe. Ez xwe jî Nehmet im navê min jî Nehmet e. Bêje çi hûlî gundê hişte dikin tu. Tê gundî ser te ye yanî tu boş bî gundê hişte ke tu ne boş bî kî hişte nake. Yanî ser danûstandina insên e. Demekî tu te xwe li gundê eywanê hemî kesê de qebîl kirin. Xwedê hesayê min ferqo wo û oyla min wake we qasê ez jî hij wake û ew ji welê hij min kin camêra. Tu ji kî miletê yî tu xwe bidî? Ez tayî me. Ez mala Kerevê ne. Serçava tayo jî eşîr girone li Botanê de. Wala bêlga Şirnex de tawana weydî evîn dî jî Yani eşîr giran e yanî. Eşîr gelê giran e û qedîm û zeman. Mezin yanî seyejmara wa zêde ye yanî. Êjmara wa xwedê tam ulaq e nizanin net ulaq çiqas e lê hesabê me îro bêlga Şirnex de taya hemîşka pitir in yanî eşîrên dî pitir in. Yanî bilov nebîne we vanên dî hema Cizîrê û Silûp ya bêlga Şirnex de sekinîne. Şirnex û xwe de nîne bes Cizîrê û Silûpya hene ne? Bes Cizîrê û Silûpya û gundên Cizîrê û Silûpya va gundan e. Ema wey dî bilov nebîne. Xwe çi îşê kî tu çi karê dikî? Xwedê ez îşê heywên ket û carna jî îşê ceylan û avê ke xêr bî înşellah. Sovê rehman dewa be te. Em cara dayra girî em çêkî û wey dî heywanê me heye em pê venî û em ticareta heywên kî. Îşê ceylana tu dikî? Îşê ceylana em kî, wê avê em kî û wey dî em îşê heywên venî û. Pazê te mihin, bizin in? Xwedê qarişiq e, hem paz e, hem bizin e, hem gîsk in, kovir in. Gura piyasê ye. Piyase kî xweş be em wî heywanî kirî û firoşî. Kirî firotina we jî kî yanî? Erê wala em kirî û firotina we jî kî û wey dî gund gelek xweş in. Îmkanê gunda wê şehra pitir heye. Mesela heywan e, mişk e, ev tişt mişkên holê îmkan zehf in yanî. Wey dijî xwedî gund ferqo û şehro nema. Belê rast e. Hat robî tê du deqe dî tê cizîrê bî. Rast e. Beyê qosê me gund tercîh kir. Oylo me wey No dî. gundê Eywan nêvbengo Cizîrê û Silûpyo de. Pêtir hûn diçî Cizîrê hûn to çî Silûpyo. Xwedê pitir em çî Silûpyo gelnîk le. Çingu riyo me yo gund hemî çi îş îmkaniyên wo yanî yazîxanên wo Silûpyo ne. Wey dî niza seadonge xwe yanî xêr û şer gî be em biçî cizîrê wey dî an îşê me tucareta me ser silûbiya. Xwedê şero nede lê Xwedê xêro bide. Ne hewe amîn. Xwedê şer hebe dibê hûn biçî. Na no no ew tişta rabiya ew şer mer nemoyîne ez na Xwedê naçê bijî bêrga me. Xwedê huzîrê bide hemî kesa. Huzîrê bide mila hemîşkê. Xwedê teala ew carîtiya kevin biçit hemî çi birên êkin. Ew sal vê de çi çandiye te holî bîberin bacanin. Bîber bî, bacan reş bî, xiyar bî, bomî bî yanî êşê gundan e. Guzên te jî hî te neçinîne guzê xwe sankî. Em tişkê jê nizanî te de em neçigoyîne we hewe em jê bizanî. Em kî Guzên xwe gerek te biçan biçin yan a ne? Xwedê hêj me neçiniye ne negirtiye heta em biçinî Mihemed. Belê ji vê de dixweyê. Yo dehlivgê girtî bernakeve em xwe zehmetî wî xwe. Em ew ji xwe ez hij guzê tar dikim ên me. Pîva jî hate em ê wir jî çinî binê gozê xwîn û xilas bî çi ji xwe. Wê afiyet nûş û can be. Welê jî çêbin. Tu gel sax bî, tu her hebî birayê Nehmet, tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Xêr û silamet heviyê dê heta wê dê hin ser seyê me hatî, ser çavê me hatî, kengê çi xizmeta hewe çêbe em ber hewe sekinîne. Mama Xwedê quwetê bide. Rehma li dê bavê te. Tu çawa yî, tu baş î? Wey tu sax bî Mihemed. Tu çi dikî holî, tu fistiqo didî hev? Xwedê ev hinê cihê fistiqo ne. Belê. Cihê fistiqê ne bila zorjî ji xwe re vedine û hekî. Tu zelamê gelo aqilî. Her dem me dîtiye dayikên me, xwişkên me, birayên me çûyî nêv erda da fistiqo. Te fistiq geyo ve aniye dirê malê tu dirê malê jî digirî ne weye. Heqeten tu insancî jî hatî. Xwedê hinê geraj dawî me camêrdî û bi cihê fistiq nêv de hatî de em jî vedî û hekî jê hat em jî dî zorjî me xwe ne hecê jê ne em jî avî ber heywan e. Gundî û cîran û heval e ne weye. Erê Xwedê hatî jî keremke bixwe û afiyet biştere jî. Tu sax bî. Nimi goz hene ez ê goza bide te. Goz ji fistiqa xweştir in. Xweş te re goz hene ne we? Ev gozê heye gozê Nehmet in min ji gozê wî çinî holî. Dayê dayika min Xwedê quwetê bide te. Serçavê min tu hatî. Xwedê kurê Tu çawa yî tu baş Ez baş im saxlî heyat bê. Xwedê kurê te bihêle xêrê xwe. Çinîna fistiqa holî ez bijî xweş e ne zehmet. Xwedê em çi cane çûyînê de. Ez niza ere Xwedê. Çi ca dixwe? Navîje navîje. Me de te tu bixwî tu bavîjî. Ez çi ca neçûyî mê kurê min ne Xwedê. Erê wala. Vêca miletên me diçin va erdo hetoy va gel zehmet dibînin heto fistiqo diçînin. Vêca te xwe dirê malê ne xweştir e yanî. Nêv geyo de hene jî ne xwişka min. Li bo min pê ve mayîne. Li bo min pê ve hene. Erê wala. Ay wallah. Eda bila Xwedê quwetê bide heve. Serçavê hatî Mihemed. Xêr û silame. Tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te be. Wey serçavê Mihemed. Xwedê quwetê bide. Rehmel dey bavê te ser çava hîn ji xêr hatî ser çava hatî. Sobê te welê hatî ser me sêlmê te em temaşekî te û kevkî ne hatî. Erê wela min got koş min re bî me ereq dilnê xezîr û xesiyê min bî min got te çi dibêjî û te çi dikî. Xwedê Teala cihê xezîr û xesiyê te bixî cinet. Heqo camêrê me nekuş insanetiya dinya em xwe ji we xilas kî hûn her hebî. Camêrên Xwedê ji te razî be ser çavê me hatî xêrê Xwedê hatî. Sax bî. Tu neçûyî fistiqa orî wan te nûga biçî. Neçû ne ne li bes boşqe me ne li wan me. Eh min xwe re nabin. Erê. Em ê bijî em ê du mil fistiq bînî xwişka xwe re tu jî xwe lê mijûl kî hema roj bibore ne baş e? Belê wela baş e. Ee, keyfa Işê te tu îro te çi kir te çi nekir jiyan çawa dimeşê vî gundê de? Jiyan hema ku te gî dimeşê. Erê wela. Zelamê malê çi karê dike çi iş? Xwedê zelamê malê şîfêlê xelkê ye. Erê Xwedê. Baheke şifêrê xelkê biş ser û dilê wî ji ya wî bê rehettir e yanî. Hingî qehra şifêriyê heye, hingî qehra ereba heye ne weye? Rimend difelişin ser va rêya tekelê û teqê şev li dest mînin dero. Ma çi bike? Me çend roja çûyî sefer yanî çend roja car girtî? Xwedê çor pênc roja çit mîne Iraqê sê çar roja çit mîne milê Tirko. Erê Xwedê zarokên wî sê çar zarok me heye zarokê çin me. Te te bêya boyê xwe kiriye? No. Çawa te bêya boyê xwe nekiriye? Bija ba min bêyê kiriye? Na we we ben kadî çû. Ne waya. Te bêyê nekiriye. Hat û çû Iraqê car. Hatiye çûye lema te bêyê nekiriye. Dema çend roja dibîne tu bêyê dikî? Gel. Dema gelgê bimîne. Mesela çend roja bimîne? Xuda nizan. Tu nizanî. Ev bêyê neke. Bije te bêyo zelamê malê kiye û te bêyê neke. Wala em bêriyê dikî. Çend bêriyê noke. Wala em bêriyê dikî. Me jî ewên heyî bane me jî boyê xwe birayê xwe xweyê xudanê xwe hemî hêloyên pê weketî. Ma em çi bikî? Tu her hebî tu bimînî xêr xweşî de xwişka min xatirê te. Xêr û silamet û xêr û xêrê bi. Xwedê Teala mezin. Heva bêbelo bike. Dewê te min dedî. Ser Navê te bi xêr? Hanîf. Doka Hanîf em va kolonên eywan re geroyî. Hine em dîtî bedena xwe gê tu ji ber me revî. Hino jî got hûn ser her du çavê min hatî ka kerem çirîne vê ca de bankê me me got em ê bi dayika xwe baxî bê ka tu çawa nî. Bavê ser serîm ser çavê min. Tu baş î şira halê te keyfa te dayika Hanîf. Ser serîm ser çavê me hemû baş bî. Tu sax bî spasê te dike. Tu ji me re behsa berê bikî Jiyana dem hûy tu kiçik û vî gundê de te çi dikiro, çi dixwaro, çi îş dikiro, çi kor û barê heve dikiro, tu ji me re behsa berê bikî em gelek kêfxweş î. Xwedê pêxember pa ez çi zanim xwe destê ta ji berê nizanî ez wî. Tu kiçik û jî nexwe tu lem. Ma xwe ez nizanim ji çi xwe ye. Tu kiçik î tu mezin bibî tê bizanî. Ew. Tu nizanî. Ne wala ez nizanim. Tu çi te îro çi kar kir? Xwedê yo hema sate çi me heywanê xwe pît yo her satî me malê min firavîn xwe hev. Tu wastayî te çi xwe dacî tu çi xwe em çi te dacî dayika min tovgê zebeşa ji xwe her demê yên Cizîrê de vay çandiya Cizîrê ye tovgê zebeşa ne were? Dayika min ê tovkekê xwe jî danî ber xwe. Eyewala. Yê çi xwe jî çi xwe vexwe vêca kerem ke. Ez ê çawa vexwe re Ka hema vexwe hema yekê vexwe. Vay afiyet. Topkekî Topkekî em ji te re vekî pî bixwînî. Na wala tu na. Tu westoyê te îş kiriye lê ez betal im. Eyewala. Ne waya? E, ne. Em jî westane wala em jî têra xwe westane. E. Ê tu Xwedê Teala silametiyê bide te. Tu her dem holî keyfa xwe xweşiyê do bî û xatirê te dayika Henîf. Ser çavê min, ser serê min, gîgovî ser serê xwe, xwe ser çavê min. Dayika min navê te bi xêr? Zeyneb e. Dayika Zeyneb tu çawa yî? Tu baş î şila? Baş e, Xwedê ji te razî be, rehma li dê bavên te, Xwedê îmanê bide. Em jî vê kulanê re borî me fekî dayika Zeynebê gora nimîjê çêdike, me got em bijî Xwedê quwet bi. Bo rehma li dê bavên hewe be, Xwedê ji hewe razî be, Xwedê îmanê bide hewe însan çawa hatî. Tu sax bî. Tu çawa çêkî zehmet e ne zehmet e? Xwedê zehmet e, ma ne ew e, ew ji destê mol çitul tê, polê mo pê tê şê, tiliyê mo pê tê şê. Rast e. Mo mecbûr e mo. Tu çend roja dikarî yekê çêkî? Xwedê du roja dikarî yekê çêkî. Du roja. Aha. De bila Xwedê quwetê bide te. Ji xeynî va tu çi û çi zor dikarî çêkî mesela yên pî va ta çêd bi belê. Ez dikarim gora çêkim, ez dikarim lîfka çêkim, seben digin, ez bêşte qazaxê zarogan e, êlegê wan e, ez dikarim wan jî çêkim. Hemîçka tu zanî? He wala ez hemîçka zanî çêkim. Maşallah tu elimî hemîçka dayika Zeynep tu her hebî. Tu gelek sax bî. Vêca çêkirina vê xweştir e an ya lîfik xweştir e? Wala çêkirina lîfkê jî vê xweştir e. Ne waya? He. Vir e. Belê. Vire mane xweş tê kirin. Ev ha kirora xweş nayê kirin. Ev gorên zivistanê ne an yê nimêjê ne? Yê nimêjê ne wala. Ha wala ev nimêje rilkê. Nimêje. Zemanê mo gorên zivistanê çêlkê wergirt ew zeman çû. Ma dî kes bîn welê naçêke. Zeman ge çêtiyan em gorên keş ne wede. Ge çêlke kir linge xwe de pêl çûn dara pêl çûn. Engê jî çêtir o. Na wala ma ne neyo vî zemanî bî. Erê wala. Tu keçiko yî. Erê engê ciga min wa çêk. Erê. Xuda tu mezin bibî te bi. Mezin e. Lê meme me te min yê welê neçekê yê saqê wa dirêj bigê saqê xwe wergire. Tu kî miletê yê tu hatî vê dê mesela tu. Ez tayî me. Herê wala. Dewlet tu ser çava xêr silamet hatî. Tu ji kî malbatê tayanî kî gundê taya? Ez ji mala Eliya xwe me. Kî jik? Mala Eliya xwe. Kî gundê? Ê de bila Xwedê silametiyê bide te dayika Zeynep. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî dayika me. Bica zarok çi îşê dikin zarokên te? Xwedê zarokên min ji cana ji xwe re çin Iraqê, cana li malin, çi fisteqal, çi bindeqa, hemû welê. Bindaq û Qeredenizê, Behra Reşe, Fistiq, Deşta Silopya. Erê wallah ew îşe hema çî de. De bila îşila her dem xêr û xweşiyê de bî dayika Zeynep tu bimînî xweşiyê de. Xwedê ji te razî be rehmel dê babên te Xwedê îmanê bi te. Gelê sax bê spas. Xwedê ji te razî be ser çavan. Temaşevanê hêja hî em gundên Eywanê em digerê em ni dayika me nêva erda da em lî bî mêvan. Dayê navê te bi xêr. Asya Tayî. Dayika Asya tu çawa yî tu baş î şila. Tayî dayika Aşîtiya Silopya. Tu her hebî dayika me tu dayika me hemiya yî. Spas spas. Tu çawa yî tu baş î şila. Ser serê min û ser çavê min hîn hatî sed ca xêr û silamet hatî em spasiya hewe dikî hevalê Miheme em seyra te dikî tu li şehr û bajarê me digerî Tu dayika re taxêvî dinya seyra te dike, tu çî kultura me û kevn tu dinyayê didî naskirinê. Hem şivanên me, hem bêrîvanên me, hem hevalên me yên çiya yê şivan, yê gavan, yê bêrîvan tu wa didî naskirinê. Em seyra te dikî keyfa me gel ji te re tê. Tu sax bî dayika me. Spasiya te û wê bernama te dikî. Tu sax bî. Xwedê wekîle hegî dayîk bide milê xwe zani strana jî bêje hindî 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 îşê dinyayê dayîkê dizanin. Dayîk mirîşk e mirîşk deh çîçûka tîni derê ferqê xwe xweyî dikin. Dayîk îşê malê ser milê dayîkê ye firox û şîştine nan û pehtine mal û sipirge balave her tişt ser milê dayîkê ye. Lê hema Heca bila em dayik xwe hindik nebînî. Wekî dibêje ma dayik çi ye? Em dayik darê şikestîne, em dayik ne darê şikestîne. Em dayik darê terrê mehkumî. Em dikarî her tiştî bikî. Hevalê Miheme. Dayik jiyan e, dayik e. Dayik jiyan e, dayik dayik nebe civak nîne. Civak nebe nasname nîne. Nasname nebe welat nîne. Welat nebe ax nîne. Rast e dayik. Dayik her tişt e. Bêje Ji xwe dayika min tu ne deng bijî jî de. Lê bes seb xatirê me hema lê kurtoyî tu welê pahêzû gibe, serêlî gibe hema çi bê bîra te tu welê kurtoyî bî jî em gelê keyfxweş î. Wezê çim çiyayê cîdî ji dilê min û te re gera mêşa. Wela wezê jor defekê deşta Silopya wey mala min ê melok dar û şixre kêşa. Wela wezê çi tanîna va sindiya û wezê jor defekê zaxuka badîna hey mala min ê vê sibê koligê min teciya. Dayê navê te bi xêr? Navê min Şorî Oşon e. Dayika Şahya Tu her dem şahiya û keyfî û xweşiya de bî. Xwedê kurê te bihêle. Tu xwe û pirxurama xwe ve ser çavê min hatî. Tu ser serê min hatî. Tu hatî vê de çi dikî niho te belê? Xwedê û pêxemberê Xwedê em ji geh hatîn li bi gemnok ji mirîşkê xwe re, ji çêlega xwe re, ji bizina xwe re ma em çi bikin em mecbûr. Voda hene jî ne wê erdê mo pey. Erê Xwedê bîçer siharê venê bi debî aha niho bîçer ço me jî du kîskê ji xwe re veday. Ez û her du kurgê xwe nî erê welleh. Ji mirîşka û filan re. Ji mirîşka re, ji çêlega re, ji bizna re Xwedê me vê salê em nehatîne fisteqan, em hatîne gemlûga îro nasîbê me yê hatî. Erê welleh. Baş e îro tu hatî ve me îro hevdu dît, em gelê keyfxweş me tu dîtî. Xwedê me nasîbê me te li her el vê ket bê mane vê ca ma em çi bikê Xwedê Teala yardimçiyê ew e be. Tu ji kî miletê bî me tu ji bîr ke em seydo bijî tu ji kî miletê tu ji kî gundê Botanê yî? Xwedê ez pêrtî me û ez ê Silopyo hatî. Erê welleh. Eşin nêva Silopiyotê. Tu ser çava milatê spêrtiya hemî ser her du çavê min ser sirê min tu. Neşe Xwedê kurê te bihêle tu jî xwe û pirxurama xwe û heyheta xwe ve ser gozgê çavê xwelata xwe. Tu dayika min ê estağfirullah tu her hebî dayê. Tu jî kurgê min î heta saxi tu weladê min î û tu şona lawgê min î. Hayna her du lawgên min î jî. Tu sax bî dayê. Tu heway dî jiyanê hewa ser çi ye? Tu çi îşê dikî? Tu malê tu çi di. Mezin e. Hecî gime wê hey sal çi salê hindî keda êvtara xwedê hegî çi toziya ji toziya re kêr hatiye. An wegî dî li me goştê barazê wî zelamê me hindî keda xwedê bike. Başe gel welê hene sal cihê tehziye û xweşiyê û. Yê xweşiyê bî wegî hewe xweşî dikir û fedkir ew jî çû. Ez gorî xwedê bij de. No mana tehzî tinê. Belê tehziyê destê wî de mayî. Sala ca tehziya digerê. Toziyê destê wî de ne û sersibehî ne û xwezgînî ne û ha ji vê kere kêr hatiye. Ti tiştê wî tune. Wê dê îro nehat orî te. Ne dayê ti ca ne edetê wî ye va îşe kerê welleh. Xwedê min çar mirîşkê heye li malê bimirin derî lê noveke. Heqa genim novijî be. Erê welleh. Xwedê ez bi tu biçî mal tê jê bijî ez qet non nodite. On tê way me bişixulî on em non nodite. Xwedê estexfîrullah em dilnayê li we bêjî hecî hecî zelomek berket ye. Erê welleh Xwedê kurê te bihêle tu ser çavê min hatî ser serê min hatî. Tu her hebî dayika min tu bimînî xêr û xweşî da xatirê te. Tu ser gozga çavê xaleta xwe biçî. Ev silama rêçî ji hecî re jî. Eleyna silama Xwedê. Hindî silamê min silam û rêzê min ji hingî hindî ehlê Botan re jî. Yê ser û çel û çiyo re. Yê ne hingî hindî bi tîmê mêrgê Kurd li kî bi silavê min jê re çavê û moçî dikim. Tu sax bî û bimînî xatir, bimînî xêr û xweşî. Tu biçî ey ez gorî û tu ser serê min biçî pirxurama xwe. Wal biştara. Rehmetê bo min te ser çava xêrê Xwedê xêr. Tu çawa nî tu baş î? Wela ma saxbî ser serê min ser çavê min xêr û selamet. Navê te bi xêr? Navê min Brahîm e. Navê Brahîm tu Bêde çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Şivan im, her bar pazî me û erê Xwedê. Xwedê silametiyê bide te. Tu her hebî Momîn Birahîm. Xwedê ji te razî be. Tu ji kî gundê hatî bêde Momîn? Xezayê. Xezayê. Tu ser çava xêr silamet hatî. Xwedê ji te razî be ser serê min. Tu şivanî xweş e, ne xweş e? Xwedê ne xweş e. Ne Xwedê ne xweş e. Şivaniya Zozana xweştir e ji ya deştê ne? Erê, ma ya Zozana we ya here, bî milê Misir û bî milê Pambî û bî milê min Qurreder û Zozana fira hema tê bergî nêbikevî jê gel. Vî milê cehde ye. Vî milê cehde ye. La heta em êvara ji vê cehdeyê diborînî. Zilamê me diqete. Em dêjî erebe dê lêdin. Îşla tu ji erebê li pasê te nede. Nexê. Na wela. Xwedê silametiyê bide. Min çi kerê bûste çi kiye borê wî de hûnî? Nan e û av e û xwarin e û qucoxên me ne. Em şêv tê dinya cemid ye. Erê Xwedê. Tu welî zîgo şêv tê. Erê Xwedê em zîgo tê. Saet çendê tu tê min Birahîm? Saet duê em tên. Maşallah. Nexwe tu narozê? Ne Xwedê hema saetkê du du em diroziyan em narozê. Wêdî her dem tu ber Erê Xwedê. Pêz di ber guhû re yî û tu Erê Xwedê. Wellahî tu zehmetê zehmet dibînî. Wele em çi bikîm em mecbûr î. Xwedê Teala quwetê bide te. Bel temaşevanên hêja û delal em vê carê jî gundê Eywan girêdariye Silopya binyat çiyê Cûdiyê Mirada em hatine daye bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, dîsa em pîşbeyê hene, silam rêşero, xatirê hewe.